Mêvanekî min amadeye li stüdyoyê Birêz İlhamî Işık nivîskar û lêkolere di pêvajoya berê de gelekî çalak bû bi navê balıkçı. Birêz Işık tu bi xêr hatî. Me got pêvajoya derbasbûyî de tu çalak bû, tu aktiv bû gelekî. Te çi dikir di pêvajoyê de? Yani tu di navbera aliyan de diçû dihat te navbênkarî dikir. Çi bû meselen çalak bûna te? Arabuluculuk yani. Öyle bir şeydi doğal olarak. İşteki o ha bu. Geçmişteki çözüm sürecini De pevajem bere eko hatibun kırında min nivîsan serwan. Ama 2015'te bitmek zorunda. 2015'dan da edi önemli bir şeydi. Green bu. Onun öneminden ötürü bugünkü zaten. Jiber ku green bu naha berdawam deke pevaje ku sahaya. Fazlalıklar. Hinek tişt cudane. Azmunek hat girtin. Ji gredayê wan pêvajê berê 2015 bixwe jî navbeynkariya min ji kevn de ye hem ew çûna îmiralê nav li min de hat kirin wek balıkçı. Çok daha eskidir. Kevn e yani ez berî wê jî diçûm. Aktif olarak. Bawayekî çalak min ciyê xwe digirt. Dîsa axaftin, nivîsandin derbarê wan de demên dirêj e. Salên dirêj me ev kar dikir rastî jî. Divê demê de jî ji danîna nexşereyekê tu alîkarî ji we hate xwestin? Şêwr, danûstendin? Yani düşüncemizi doğal olarak fikrê me pirs kirin lê weke çalak ez bixwe neketimê. Daha çok aktif bir weke şopînerekî çalak çi pêwîst dike, divê çi bibe? Serwan pêwîstiya nêrînê me hat girtin. Wê demê li gorî tecrübeyên dema derbasbûyî. Ev pêvajoya niha tu çawa dibînî? Yani ihtimal heye heta dawiyê bi awayekî serkeftî biçe? Yani şöyle söyleyeyim. Ez wiha bêjim egera pêkane sedî not û nehe lê sedî yek jî cara ji sedî not û neh dibe ku mezintir be di erdnîgariya me de ji ber ku pir bi lez tê guhertin ev erdnîgarî. Heftê cotmehê piştî êrîşa Hamasê bi rastî bawayekî bi lez hat guhertin û niha İsraîl bûye hêzekî herî çalak ê heremê hem bixwe lîstikê ava dike hem jî lîstikê kare xirab bike. İran jî dîsa em bêjin baskê wê şikestin ê Hizbullah ê Hamasê li Sûriyê rejima Esed guherî rêveberiyeke nû hatiye ava kirin. Ev hemû jî li ser vê pêvajê diyar kere ji bo ku ev pêvaje rast bi encam bibe pêşiyayê vekir rastî ji ber ku rêyek din nehişt. Şansê serkeftinê êdî divê hebe ji ber ku neserkeftin binketin êdî li herêmê wê bibe sedema pir tiştên xirab ji ber vê yekê jî hemû kes dixwaze serkeftî be vê demê bi taybet hem devlet hem PKK hem İmralı û aktörên herêmê jî dixwazin bi ser bikevin ji ber taybet İranê ji bo ku pêvajên berê serkeftî nebe pir tişt kirin, astengî çêkirin. Lê îro divê pêvajiya çareseriyê de ew aktörên ku bibin asteng êdî kêm bûne rastî jî. Yani aktörên ku neyînî bandorê ser vê pêvajê bikin em bêjin nemane. Lê hejmara aktörên ku bandora erênî bikin li ser vê pêvajê zêdetir bûne. Ji bo çareseriyê, ji bo aştiyê. Ji ber ku di navbera Tirkiye û PKK'de ew pirsgirêkê hene li Ewropa jî li alî Rojava jî mesela dibe pirsgirêk ji ber vê yekê jî alîgirê çareseriyê alîgirê aştiyê zêdetir e û hemû kes jî fêda wan tê heye. Pêvajoyê ji ber cara din gelekî bi aramî hêdî hêdî dimeşiya lê vê carê herkes ji aliyê xwe ve lezê dide meselê. Çima yani tirsek heye me tirsiyek li ser deverê heye ev qas bi lezin?
Tabii ciddi bir korku vardı. Rasta tırs heye. Jiber ku tişteki kes ne leheviye bu çebu. Beriya haftaki ku Esed rejim xarabı ve Türkiye xwast be Esed re hevditine bike. Yani ev peştitin ne bu rastici. Ye ku seri rakirin kesin fikri ku Şam bikeve rasti. Pazarlıklar oldu. Bazari bu tişte bu le encamek derket kes nel heviye bu ku sab bandor jareke rejim be guhardin o İranji baski hakos beşkandın be bandor be disa Hizbullah hakos tek biçe le Hamas ev kadroyani peşen kuçun disa Gaza barder bu yek le Irak'ı heza İran'ı edi وك الصفر تنبويا يعني كس فانتشتنا نلهيبي بو بريانا سالك اگر تعرفتش بقطر حنكي خب مرة بكرانا لي افتشتو سا هاتيه جوهرتن ادي نقشة سياسي هات جوهرتن لا بعد نجاري جبر بيجي ادي او عقل الدولة اگر هبد بترسا جبوكو افتشتني كرند بت ناف تفجر دبا جبر بيجي جي حمو كس باللز دخوازه تكف ناف تشتكي كو انجامك ور بگره دما بوريده بواجه هبون آلی روجاوا آلی أوروبا واندره ده زده پشکرینه هاد داین دیساوی دم داعش هبو لگوروی استراتژیا خویلشکری و سیاسی آواز کر جبو کد داعش به تنکرین یعنی جبو دم بواجه زده نگرینگ بو بواجه آشتیه زده تره هند بیشن و چوا و بکیجه کیجان نتیجه جالیه کردا وز ببیجیم جبر عبدالله Öcalan tamam PKK radbe silah dayne و خفسح جی بکنه مینه لجبو مثلا کردا دبی امنل گلوینه نتو دولت فدراسیون خسری و مثلا kültüralistçi ve deme ve mesela Kürt çava çare serbebe biçrengi. Çok doğru bir soru. Persek rasta. Şimdi şunu dikkat etmek gerekiyor. Dve merev servet işte şiarbe. Yani ev 45 sal em perskreka Kurda nikaş nakin. Yani jimafe Kurdan ve çibe ve ev pers jiber şiddet jiber tündütüciye siyave hebu. Astengi hebu. Yani ev perskrek daha paşxıstin. Yani ma hawl da em hevdu bixapinin de persa Kurda ma nikaş nakir rasti. Daha çok şiddet konuşuldu. Hezedetir tündütüci şiddet terörizm hat nikaş kirin. Li cihane persa Kürt be terörizme hat benasa kirin. Yani be pela terörizme hat benav kirin. Jiber ve ki ji Kürt çi dixwazin ve daxwazewan çi bin çi dikarin bekirin. Hatta İro hat paşxıstin. İro eğer tündütüci nebe, şiddet nebe, ev siyave nebe, serve persa Kurd rabe edi ve nikaş rastır bekirin. Derde Kurda çiye, perskireka wan çiye, çi dixwazin, çawa dixwazin bijin li Türkiye li hereme. Ve pişti ku be axaftin ve derkeve galowe çi bekirin. Jiber ku ev axaftin her ber hat paşxıstin rasti. دەستپێکێ ji çekdanîn û xwefeskirina PKK helweşîna PKK dihêle ku pirsa Kurd jî bê nîqaş kir. Sedî pêncî êdî têvê wa tê ku nîqaş wê dest pê bike. Sibê wê bi milyonan Kurd yan jî li Sûriye, Kurdên li Iraqê, li Îranê daha özgür bir ortam. Ba awayekî azad dikarin daxwazê xwe bînin ziman. İşte kültürel taleplerin Daxwazên çandinî siyasî çi be ji herî em bêjin tund herî tiştê de jî ne ku di nav de şîddet tundî nebe ne li ser hevdû kuştinê yan jî ser mirinê zêdetir li ser daxwaza alî siyasî rewa nîqaş bêkirin. Zaman ölçeğinde Yani di nav wextekî de û
از باورم و همو کسی داده بسر بکه و هر زده جو کرد بسر بکه و نزبیجی. زمان سیاست دوی وره گوهرتن دوی یاسا بینه گوهرتن آماده کاریش بو ویه که هیا؟ Vardır tabii ki. Yani de peva perskere kusam mazın nekari beni kaş be amada kari bikit bxwazi dikana ki bigri de ligor be amada kari diki jberveji be milyonan mirov bandora ve heye aboriya Türkiye tek biriye siyasetayet tek biriye disa politikayı der ve zincir kiriye girtiye Perskirek وهاي اگر تو خوازی چاره سر بکی yani جی آی حتی زی سری حتی بنی هم سازی هم siyasi amadakari dve hebe yani. Bunun yansımaması yaşayan yani kun nebeji ev netişteki rasta. Leberi her tişti ya giring eva ku tundutijiş hole rabe. Ya da sönülmesi gerekiyor. Anji bet demrandın. Pişti ve ame behavra bebinin. Bet ters ediyeme karbon henek tiştani qaş bikin. 2015 hatta nahaji mesela dağ, taş, rastici her tişt binave terör hat navkirin kavırdar ciya hamu yani tiştek nemaku edi nekat vakat terörizm و kabus ki bu rasti ediyeme jo kabus rızgar bibin ama hi betir kar min ba axavin niqaş bikin demek ki usaba heviyama eva ve tu garantörün nav devleti hebin dve meselede yan بفي رنگي كونها بريفة دشوي بفي أواهي بريفة بتش مثلا دما تشك بين دانين وغارانتوريا هناك أليان تدا هبا Yani şöyle söyleyeyim. Az vahabejim ne Kürt ne ji Türk peystiyan bi garantöre kinine. Yaşanan tecrübe. Ezmune ke tecrübe ke Türkiye. Hatta nahaji bxwat işte ku Kurdan bedest xisiye ew kamil buna siyasi و هزا جواکی بسر خواه گارانتوره که جبروه که جی هنک پیواجو به گارانتور نابن لی هنک پیواجو جی هنه هبونا گارانتور زیده تر پیواجو دخه زحمتیه جبروه که جی کرد بخواه گارانتوره لکردستانه لترکیه سازیوان هنه yani saziyevani ambejin devleti hene dama merov ledinere dibine jiber ku sedi penci perskrek vedere şekil girtiye yani ve roleke grink de keveser milli Herima Kurdistan'ı dibe meselede yani büyük çoğunluğu onların prani vel servan bikeve berpirsiyari disa Suriye peşkipe çünen ku çebune disa Herima Kurdistan'ı Qandil ve Çibve de rolavi heye ali siyasi de ve berpirsiyarti raka hem de varlıkları hem jî hebûnawan rêveberiyan bi Sûriyê re bi Kurdan re hem jî bi hêzên koalîsyonê re peywendiya wan li Sûriye jî wê berpirsiyartîk siyasî bêgirtin وسا بفكرن بريا دمها كو هفدو وقت دجمن ديتن دو هر قاده ددنا هم بري هفدو بو ايرو كاتيه قوناغ كدن روشا كدن جبرويجي بخوا كرد بخوا غارانتور في بيواجينا دبي مرب وسا ببينه يعني بخوا دكارن خو بباريزن و آلی سیاسی ده آلی دموکراتی ده هزاوان هی و آلی مروی دش. ترکیه رجب طیب اردوغان و اجنها و پیو زیده تر وردیتن کو خدیل و پیو جوی درد کوی یان وکه نها و گاوه که لپاش بسکنه نها زیده تر بحچلیل پیشه. Şöyle söyleyeyim. Az vahabejim çok doğru bir adım. Gavek raste. Jiber ku pevajem berede.
sadece AK Parti ve Erdoğan. Tenê AK Parti û Erdoğan hebûnan têr nekir. MHP ciddi Ji ber ku anlamda MHP dijî bû, pozisyonek wê dîj hebû. Dîsa opozisyonên din, partiyên din tenê HDP û AK Parti ji bo ku pêvajiya berdam ke heq weskar bû berdam bike. Dîsa hêzên gerdûnî hinekî asteng jî bûn. Toplumsal muhalefet yani kamuoyu desteği vardı ama siyasal Yani muhalefet raya giştî piştgiriya wê hebû. Tabii Türkiye'deki Nihalet milliyetçi dalga Türkiye ew pêla kesk bu ülkede komünisti de gotin komünîst jî çepkir jî rastkir jî di nav dewletê de ye. sosyolojik Yani alî civaknasî de mere gelemeye değer bir şeydir. bir şekilî divê lêkolîn bêkirin. Lê serokekî netewperest bi divê pêvajiyê de ku pêşengiya wê dike wek ewlekariya vê pêvajiyê rastî weke Afrika bifikirin muxatabê bingehîn netewperest bûn bi netewperestan re dikarin peywendiyek çêbive û nîqaş bikin û karin rê bigirin. Bawekî xwezayî jî li hal Tirkiye pêşengiya wê ew dike. Navê kongra PKK jî bicive û piştî ku PKK xwe fesih kir êdî wê serokkomar jî derkeve pêş. Ez wisa Gelekî difikirim. spas birêz İlhamî Işık, nivîskar û lêkoler di mêvanê me bû. Zor spas. Ben teşekkür ederim. İyi Ez yayınlar. spas dikim.